Ji Hêjayê Newaf Bîlek endamê CHP'ê ji Sêrtê dipirsim. Hêjayê Newaf tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. CHP jî para xwe ji danana qeyûmên desthelatê girt. Peyama hewa çi ye di vê demê de? Boçî qeyûm gava şaredar bihêne hilbijartin, boçî bihêne rakirin û li şîna wan qeyûm bihêne danan? Ê niha ev tişta niha akp, hikûmeta AKP'ê dest pê kirî. Belê. Ne ew jî yê bisekinin. Yê CHP'ê jî wê edam in, yê dewam bikin. CHP yê nû Dêrsim Pilimirê hatiye tiştek ji beriya 10 sala. 10 sala de tu çûyî cenazeyekî ya camêrkî te wê tu çire çûyî. Ew bi xwe dibêje na hewe biz hakim û sawciyê hewe çûme nexêr tu çi gerek têngê ne ji beriya 12 sal nû tînê pêş muqabilê wê. Em pêş CHP ya yanî ya CHP ya yanî hêza me de em nakî ev qebîlkirin jî em ê pêş muqabilê wa de çi ji dest me bikî kekê me. Belê. Yanî me dît hilbijartinê berê de bi dereceyek HDP'ya caran par girtibû ji danana qeyûman. Li vê carê desthilatê berê xwe daye CHP jî. Aslında medya desthilatê dibêjî ferqiya di navbera CHP û Dem Partiyê tune. Hema her du bûne yek. Erê hûn her du bûne yek. Wela niha Asiyê ensan bibin yek em bîne yek. Em her du em her du zanî em her du partî demokrasiyê dixwazin. Demokratiyê dixwazin. Wallah dengê te qut dibe binêre kak Newaf gotinê te pir giring in ha ji kerema xwe. Gotinê te pir giring in naxwazim dengê te qut bibe. Dengê te qut be. Hindekî ji vê mijarê baldar be. Bila dengê te temam were. Ferqiya navbera we û Dem Partiyê heye yan hûn bûne yek? Desthilat wiha dibêje. Em meraq dikin. Demokrasiyê û barişê em bibî yek, aşîtiya gel em bibî yek ji vê xweştir tune. Demokrasiyê de gerek her kes bibe yek. Her kes dizanî aşîtiyê de hevaltiyê, dostbîniyê hev re bikê. Ji ber wî qasî hek vî miqamî yê yekitî çêbê ji vê xweştir tune. Baş e. Madem kî hûn ji bo demokrasiyê yek in, Neheqiyekî heta Xwedê bêje di anayasayê de, di yasayê de derheqê Kurdan tê kirin. Tu jî Kurd î. Çanda me, zimanê me, keltûrê me, wicûda me, axa me hemû dihê înkarkirin. Ji vî alî û aliyê henê behsek heye pêvajoyekê aştî û çareseriyê dest pê bike. Digel vî behsî danana qeyûman dihê te çi wateyê gelo? Hûn ku dibêjin em di aliyê demokrasiyê de digel dem Partiyê yek in, hûn ê ji bo demokrasiyê bi hev re çi bikin? Ji bo wî demokrasiyê îro heqsizî yek demê bibe em xwe mek biye. Em himberê Mêrdînê derketine. Em himberê Batmanê derketine. Em himberê Xalfetiyê û Dêrsimê jî em ê derkevîn. Serokê partiya me Serokê CHP'ê Ozgur Ozel û şaredariyê Stenbolê Îmamoglî ew hemî hatin wê de. Ez xwe jî li wê dê bîm. Yanî hemî xwe jî soz da çi tişta bi hewe bê kirin demokrasiyê hatiye kirin ji ber wî qasî em qebîl nakî û em ê vî mixalî. Ema hêjayê Newaf, hêjayê Newaf ji kerema xwe dibêjin Ev sekina CHP'ê ya digel dem Partiyê ne bû xatira çavê reş û belekê dem Partiyê yan jî ye. Tenê bû xatira dengên wa ye. Ji ber ku cenabê hewa jî zanîtin dengderên dem Partiyê nebû ne wa Stenbol, ne Îzmîr, ne Mêrsîn, ne Edene ne stand. Kekê Îman ez tişkî bêjim te. Niha heta miletê Kurd bi ew tişta xwe nedê partîkî, ne akp, ne CHP û ne dem jî daxil. Tu zanî nikarê tu zanî vî miletî pêşgêriya wa bikê û pêşdayiya wa bikê. Em îro em hêdî li ew tiştê narênî em ev ji bo yî dengê wa û ji bo yî dengê wa dixene we nişpere. Îro ev heqsiziya demê dibê îro li CHP jî dibê. Sibe partiyên yê tu zanî aşîtiyê û demokrasiyê bibê yê li wa jî bibê. Ya diduwê Ya diduwê niho vî miqamî ev ji beriya niho ev şarederiyên bajarên mezin hemî destê AKP'ê de bîn. Ê niho AKP vî miqamî dîsa divê vî miqam kî yanî tiştek ne qanûnî. Ne usûl û ne demokrasiyê de nehatî nivîsandin divê dîsa bêxê bin destê xwe de ji wan feyde bike. Em feyde olarak lê narên. Baş e. Hêjayê Newaf. Hêjayê Newaf çavê we lê ye, çavê we lê ye hûn bibin desthilat. Ne wisa. Çavê we lê ye hûn cihê AK Partiyê bigirin. Hûn Nexêr. Bise bise ji kerema xwe. Ev gotin ne ya min e. A serokê we yê CHP'ê ye Ozgur Ozel e. Hûn daxwaza hilbijartinên pêşwexte dikin. Çavê we lê ye hûn desthilatê bigirin dest. Rast e ne rast e? Birêz Îman, birêz Îman ez vê dibêjim te. Heke em wey AKP, em wey AKP xelkê bidî xelkê tu zanî heq û hiqûqê wa weyn ho çawa te gotî tiştîk ne ehlê demokrasî ne de ehlê aşîtiyê em bikî bila em newî îqtidarê em vê nekî. Ya me ne îqtidar e tu zanî ya me biratî ye. Em îro me biratiya hemî kesî dixwazê. Ji beriya niho dîsa dema Yanî hûn naxwazin bibin îqtîdar. Min ka vê ya zanibim ji kerema xwe hûn naxwazin bibin desthilat li Tirkiye. Heke em bibî îqtîdar bila em nebî îqtîdar. Heke em zulm û zeraretê bikî, em milet bidî girtin, em însanên xortên tu zanî, xortên tu zanî kurdên yê yê kurda û xortên kurdên yê tirka em em bidî kuştin bila em nebî îqtîdar. Baş e. Em bêjin hûn bûn hûn bûn desthilat. Li ser fikr û ramanê xwe, hewlê xwe ê demokrasiyê wekheviyê. Hûn bûn desthilat. Temam, em wisa bêjin. Hûn bûn desthilat, hûn ê bo çareserkirina pirsa Kurd çi bikin? Hûn ê bi çi rengî pirsa Kurd çareser kin? Nizanim haya, nizanim haya hewa weke CHP ji, ji axiftinên cenabê Serok Mesûd Barzanî heye? Ku dibêje li her derekê proseyeke aştiyê dest pê bike, em destek didin, em amade ne piştgirî bidin. Em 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 birêz Serok Berzanî hirmeta me jê re heye. Hirmeta gelê Kurdê Bakur jî tê pê re heye. Ya min bi xwe jî pê re heye. Ez nexilkî didiwa pê re jî axat me ez çûme tu zanî ziyaretiya wî jî di 2021. Ew tiştê em bêjin ba me jî zehf qîmet in. Çimku ew heqeten aşîtiya Kurdên tu zanî her çend parça de ye jî wê aşîtiyê dixwazî. Hirmeta me jî jê re heye. Tiştê ew dibêjî em ji ba me jî zaf qîmet e û zaf qedr e jî. Ew tiştê em bêjî ew tiştê ew dibêjî jî em gelek pê memnûn î jî. Baş e. Yanî Serok Barzanî dikare rolekê bigêre ji bo yan jî dikare rolekê çawa bigêre ji bo destpêkirina proseyekê aştî û çareseriyê? Aya aya. Hêjayê Newaf, bi rastî jî dewlet cidî ye bo destpêkirina proseyekê aştiyê di nav xwe de. Ji ber mesela AK Partî tiştekî dibêje, MHP tiştekî din dibêje. Alo. Birêz İmam. Belê, belê dengê te tê hêjayê Newaf. Dengê te niha. Erê, belê, tê. Beriya niho jî te zindî min re axaft, me hingê jî got. Min got, min got ensanek rabe Bêje ez ê ez ê destê xwe bidim Kurda û pişt bide pehîna lê bide ev ne rastî ye, ev ne duristî ye. Yanî ev însanê hene 2015 ê tu za 2016 ê dema bajarên Kurda vê dê tu zanî çal çal vekirin hebî hendek qewlê Tirka ve em bêjî heyî. Evî çi digota? Dewlet Bahçelî digota bila bila kuç nemîne ser kuç, ser jî nemîne ser mila. Hemîşka yek wey hev. Ev ji bîra me neçûye. Bila rastîbîn, rastîbîn werê, bila dev ji va qeyûma berdin. Bila va însanê evên ji bo yî kurdîtiyê û ji bo yî aşîtiyê û ji bo yî welatparêziyê û ji bo yî demokrasiyê hatin girtin. Bila ewil va berdin. Hingê cenabên wey birêz Mesûd Berzanî jî bila werin, hirmeta hemî parçê Kurd de jî yê me jî, yê CHP'ê jî û yê hemî kesî jî jê re heye. Bila werin bikevin nava me de li hev hevatinê ser serê me û ser çavê me. Baş, çavê we xweş bin, serê we sax be, bi wê umêdê pêvajoyeke bi vî rengî dest pê bike û CHP jî destekê bide. Mayê çi bibe? Hêjayê Newaf Bîlek. Birêz Îman em mecbûrî destekê bidîn. Ve 40 sala ev însanên henê tu zanî vî welatî de Kurd jî zarar çiqa dîtbin Tirka jî zarar dîtiye. Vê dê Ereba jî zarar dîtiye. Hemî kesî vê dê zarar dîtiye. Feyda wan naketî. Peyamê hewe geheşt tu her hebî. Hêjayê Newaf Bîlek endamê CHP ji Sêrtê. Tu bi xêr hatî ser çava. Ser çavê min.